Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî dibêje ew amade ne li gel Tirkiyê û hemû aliyên din dest bi danûstandinan bikin. Mezlûm Ebdî di peyamekê de ji bo salvegera damezrandina Rêveberiya Xweser got, Ji bo çareserkirina krîza Sûriyê, pirsgirêka Sûriyê ew dikarin li gel Tirkiyê jî rûnin, li gel her aliyekî din rûnin û dest bi danûstandinan bikin. Ebdî eşkere kir ku tenê bi riya çareseriya siyasî pirsgirêka Sûriyê tê çareserkirin û ew naxwazin Sûriyê were perçekirin. Fermandarê HSD'ê her wiha got, Wan bi sedan dest pê kirin lê niha bêhtirî 100,000 şervanên wan hene. Pirsgirêka Sûriyê bê diyalog ne mumkîn e were çareserkirin. Em di halê xwe de diyalogê re em amade ne bi hemû aliyan re. Hemû aliyên ku li ser axa Sûriyê ku bi dosyeya Sûriyê re eleqedar in û hêzên ku li fiîlî li ser erdê ne, em dikarin her kesî re têkevin diyalogê ji bona ku ev pirsgirêk were çareserkirin. Lê belê wekî Hêza Sûriya Demokratîk dîsa wekî em bêjin gelên û pêkhatên ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê prensîpê me hene. Mafê me heye. Ev hêz jî tevayî gerek va mafê me jî li ber çava re derbas kin û li ser wî esasî em hevdira herin çareserî birî diyalogê ji bona pirsgirêka a Sûriyê bi giştî. Ji bo tevayî hêzan em ji bo diyalogê vekîr ne. Tirkiye jî di nav de. Eger ku her diyalogek wê bibe sebeb ku şer were qedandin, ku pirsgirêk were çareserkirin, em ê piştgirî wê heta dawî bikin. Heta roja îro ji bona ku Sûriyê ne parçe kirin, çi ji dest me hat me kir. Em ê vû jî ve hewldanê xwe dewam bikin. Siyaseta ku îro ev dimeşînin, ev siyaseta ku Yekitiya Sûriyê diparêzîne. Lê belê ev yekitî gerek ne li ser hesabî mafê gelên me, mafên pêkhatê ê Bakur û Rojhilatê Sûriyê be. Ji ber dijbertî hêzên herêmî û dîsa destwerdanên rejîma Sûriyê ê aborî ê evlekarî ê herêma me em gelek zehmetiya dikişînin û eva bandorê li ser rewşa a me aborî û a civakî dike. Yekemîn ew e ku em cepha xwe hindir xort bikin. Têkiliyên navber pêkhatên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi Kurdê wê, bi Erebê wê, bi Suryanê wê, bi tevayî pêkhatî dîtir em ji berê daha bîtir xort bikin. Çawa şer de em yek bûn, çawa şer de ciwanên va pêkhatiyan gişkî bi hevdu re xwe rijandin, hîro ji bo ku ev va zehmetane derbas kin jî em pêwîst e yekîtiya xwe ji berê daha xurttir bikin ji bo ku em kanibin vana derbas bikin. Dîsa ji bona ku em kanibin va êrişê derve rawestînin û êrişana têk bibin helbet em ê hêza xwe eskerî hêza Qesedê ji berê daha xurttir bikin. Di va 4 salê buhurtî de me gelek xebat kir. Me hêzê xwe eskerî gelek xurt kir. Gava ku şoreşa 19 Tîrmehê çêbû hejmara me bi sedan bûn. Lê îro hêzê me ku sîlahê radikin sed hezarî bîtir in. Sazê me ê eskerî ê xurt çêbûne. Me derfetê xwe eskerî di halî teknîkê de, di halî çepera de, di halî hêzê de me ji berê daha bîtir xurt kirê. Û em dikarin rehet bêjin ku asta ku na em giştinê kê wê têrê bike ku em kanibin herêma xwe li hember hemû êrişan biparêzin. Ji yek ji hedefê me esasî jî ku em di va sala sêzdemîn ya şoreşê, sala pêşê me ku em hêzê xwe eskerî jî xort bikin. Em pirsgirêkên ku hey ê îdarî, pirsgirêkên ê civakî ku hene ê ku gelê me jê şikayet dikin em hev re dest bidin hevdi ku vana derbas bikin.